Bordûmanên supayê Tirkiya bo ser gundên devera Amêdiyê di berdewam in û roj bo rojê zerar û ziyan yê ber bi xelkê gunda dikevin. Ji ber hindê çendîn xêzanên akinciyên gundan di niha de berev senterê bajêran diçin. Ev bordûmane gelek ya tirsinak e ser gundê me yani taybet gundê Sergelê exîr gund e yanî nêzîkî sinûrî ye teqrîben. Ev ca xelkê me tirseka mezin ya ketike dilê we de û heke vî rengî bîtin û kêşîtin bawer bike xelk namîn te vêre. Berî nike 130 mal vî gundî de bûn Sergelê. Nûke 40-50 mala kom wêne ne ew jî rojane yê beref bajêra çin yê berden û çol dikin. Xeter û hind û mezin ye. Em yîtine tirsiyê de. Bas em jî hemû îdvêrê di rîşne xorê, yanî heke ev gunde me hota berdon ev e şor êjêrî olemê qet'e bî. Hema em ev molkên virê jî bo xatir hindên bûn. Bas heke em mecbûr bîn, mecbûrîn dê çîn. Xelkê xanê nîne. Yanî cihû ewê dê nîne. Xelk xudan heywan e. Xelkê bi xwe milkê kirî, quncî dikirîn, bacanê dikirîn, tiştî dikirîn. Neşên pêl in. Wê neşiyonê jî hemû nîve ku vî gundî mal nîne. Gundê Sergelê êk ji wan gunda ye ku metirsiya çolbûnê li ser heye ku ta niha çendîn xêzan berev cihên aram çûyne. Qet eger vî destûdorî biçîtin dihête berdan. Eger nehête berdan ew neşêt biçît ew ê çi çi îmkaniyat nebin. Şivê di jî yanî şivê dî do dinya xerabîn bî. Yanî vê govê berê xwe ev gundê Sergelê ye 200 mala bîn. 200 mal here vê govê heke sih 40 malek tê vebûn. Ew jî hindekî me pîre jinên mayîne wî heke kes nemaye cehil û cehil xirê çûyn. Yanî tu neşê çiye dervey gundê xwe bi xwe şûl key potul gundî çi dikey? Gund wasoya xwe tu çiye mesela derve heke tu neçiye derve yanî gund bêşûl e. Gund tê hête berdan. Zêdetir ji çar heyvane operasyona Supaya Tirkiya bo ser devera Amêdiyê ya berdewam e. Dildar Arif Kursat News, devera Amêdiyê.